سمیر اورکیش بشک جخانی خو کریه کارگهک تیده بهره خویا چیکرنا امورین موزیک پیک دینه ده تمن 10 سالی ده یکم بزق جبرماهی مال چیکریه جوی دمه ده هنرا چیکرنا امورین موزیک ده بخوناوی شخوا وچاغی مدست بکار موزیکی کر لسر چیدانه کی مدست بیکر او چیدانشی مچه کر مدارک چیدانه کی فکر و دتیل دانین و براستی بوك هواله كيمه حتى روجا ايرو ده سالا 1995 ده سردست هنرمند عامودی داود عدوانی فێری تەکنیکا چێکردنا ئامورên مۆزیکê dibe û xewna xwe pêk dîne. وقتا me dest pê kir min ne tambûr çêkir, bizik min çêkir. Destpêkê min kolan çêkir. Ji ber teyt wek mişter got rehmetiye Dawud Adwanî pişkî agahî cem hebûn wilo li ber me hinek wilo kola yanî. Wilo hevalekî min taybet bû birasî. Ez hinkî jê fêr bûm kolanê. سەمیر نەخۆشێ پەنجەشێرê ye çêkirina amûrên mûzîkê ji bo wî piştgiriyeke dirûnî ye demên dirêj di nava bêhna darê gwîz zan hejîr û tuwan de derbas dike di nav vana de gwîz heye meselen ev gwîz e tu heye meselen zan tê karanîn tenê ji bo destî yanî zendê amûrê mûzîkê heger ginezan be çênabiyan. Çêkerê amûrên mûzîkê divê bixwe sazvan û dengbêj be. Di ritm, meqam û notên mûzîkê de pispor be. Hewlên Semîr Orkêş ya afirandina modêleke nû ji amûrên bêtêl encam da û modêleke nû ya amûra bizqê afirand. Ev Yûnanî mestir tê, pişkî dirêjtir tê, Yûnanî tê heya vê de. Bi rengê Yûnanî, yanî li gor Yûnanî şêwazê Yûnaniya ê min mi guhertinek tê çêkir, mi biçûktir kir û ev dibe elektron kahrebaî yanî. Ji taybetmendiya çanda karê hunerî yê destane got di nava yek malbatê de dimîne. Got bav dide lawan û bi vî rengî ew huner berdewam dike. Semîr Orkêş jê hatbûna xwe fêrî kurê xwe ela dike. Got ew ji mîna bavê xwe bi amûrên mûzîkê ve hatiye girêdan. Kurê Semîr Orkêşim gelkî kêfa min tê. Nû bavê me kedek gelkî kir. Rastî di jiyana xwe de gelkî teabî. Yani gava ez xelas dikim, stêla swar dikim, ez dibim ji bavê xwe re wilo eyar dike, wilo denkî xweş jê derdikeve bi rastî kêfa min tê. Nû hunermendek wê ser bisqa gom çêkiriye wê ser lêx. Li herêma Cezîrê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê hin malbatên Kurd û Ermen bi çêkirina amûrên mûzîkê dihatin naskirin. Li herêma Kurdên Sûriyê niha Semîr Orkêş bi çêkirina tembûra Kurdî û bisqa elektronîk de pir nav daye. Zana Umer, dengê Amerîka, Amûrê.